پرسا درێزێ ده و نەمادەنە بەڵا خۆ بدێنێ پرس دبێژە کورتەیە GPS-ê tê çiwateyê kurteya wê yanî kurteya wê yanî ev tipe GPS tê çiwateyê gelo pergala telîfonê ya gerdûnî ye yan jî pergala parastina torê ye yan jî pergala satelaytê ya Ewropî ye yan jî pergala cihgirtina Erdegê tîma Şehîd Yılmaz dema we dest pê kir kurteya GPS-ê tê çiwateyê اختصارا wê yanî GPS اختصارش çira ye pergala telîfonê ya gerdûnî ye pergala parastina torê ye 10 saniye weman pergala satelayta Ewropî ye yan jî pergala cihgirtina gerdûnî ye dema we nema dem nema debjêrekekê bêjin Devjerka B ji were tespît bikin bêjin pergala parastina torê ye yanî GPS ku ji bêjin tehdîd el mewqe yanî tê weteya çi ji xwe bersiva we bersivik şaşê ku bersiva ra jî bera bê ser ekranê dîrek ew jî pergala cihgirtina gerdûnî ye yanî cihekî tehdîd dike cihgirtina gerdûnî tehdîd mewqe GPS ku ew jî niha tu bixwaze cihekî nas bike GPS heye bi kartînin ji bo ku cihê xwe tehdîd bike pergala cihgirtina gerdûnî ye ku baş bihe ziryana wanê bersiv zanî be